Mewdaya çekên PKK'ê bi dawî hat. Nivîskar û romannivîsê Kurd Hoşeng Osê gotarek li ser PKK'ê nivîsiye û tê de dibêje, Çekên PKK'ê ekspayir bûne û tekez dike ku tenê di riya aştiyê re pirsa Kurdî çareser dibe û êdî bila bes pkk Bakurê Kurdistanê wêran bike û divê mifa ji qazinc û destkeftan werbigire. Ji ber ku şerê di meydana aştiyê de gelek zehmettir e di meydana çekan de û divê êdî mirov hinek sazişê bike da ku mirov hinek destkeft bi dest bîne. Hoşeng Osê dibêje nîşan derdikevin ku êdî Amerîka û Ewropa destê xwe ji piştevaniya PKK'ê dikişîne piştî ku şerê DAIŞ'ê bi dawî hat, bi taybetî li Sûriyê û Kurdistana Sûriyê de û pkk Kurdên Sûriyê tevlî vî şerî kirin bi mebesta ku rewayetiyekê navdewletî werbigire û tometa terorê li ser xwe rake û fişarê jî bike li ser hikûmeta Tirkiyê di riya bidestveanîna hinek destkeftên henokeyî. Lê pkk nikarîbû bigihe armancên xwe yê rasteqîne û bi vî awayî Kurdê Sûriyê û pirsa Kurdî li Kurdistana Sûriyê rastî zererê anî, hem bi opozisyonê re û hem jî bi rijêmê re. Hoşeng Osê dibêje, Çiqas rastî tehl jî be lê carna divê mirov bêje, çekên pkk li Kurdistana Sûriyê arasteyî Kurda kirîbû û şerê Kurdan dikir û zindanên pkk jî li Kurdistana Sûriyê ji bo Kurdên Sûriyê vekirîbû. Romannivîsê Kurd dibêje, Ez bawer im hinek rêkeftin li jêr mase di navbera Amerîka û Ewropa de tê kirin ku armanca wa çekstandin e ji pkk bi fişara hêzê û ev hêz dê ji operasyonên Tirkiyê yên ser bi pkk li Kurdistana Bakur û li Herêma Kurdistanê bihêztir be. Êdî rêkeftin eşkere dibin û ez bawer im dê Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê jî destê xwe ji piştevaniya pkk bikişîne. Û dibe ku sînaryoyê sala 1992 lê bi awayekê cêwaz dubare bibe. Di beşekî din yê gotara xwe de romanivîsê Kurd dibêje Partiya Gelên Demokrat, HDP, divê baweriyê bi xwe bîne ku partiyeke siyasî ye û divê bizane ew ne dukaneke paşgirî pkk ye û ne jî amraz e di destê pkk de û fermana xwe jî ji Qendîlê werdigire. Her wisa divê PYD jî wê rastiyê bizane û xwe weke partiyekî bibîne nek dukanek ser bi pkk bibîne û çek û mal jê werbigire û li Rojavayê Kurdistanê siyaseta pkk peyrew bike. Erkê dîrokî û derfeteke dîrokî li pêşiya hdp û PYD'ê heye ku helwêsteke dîrokî bistîne û êdî bes xwe li gorî nerîn û dîdgaya Cemîl Bayik û Dewran Kalkan û Mistefa Qereso bavêje ku ew bi xwe di şikeftan de dijîn. Di dawiya gotara xwe de nivîskar û romanivîsê Kurd dibêje, Şer tê, gelo pkk ew mêranî heye ku fitîla vî şerî bikişîne û êdî bes Kurdan bike ardûyekî herzan di vî şerî de? Çêkirina aştiyê zehmettir e ji helkirina şerekî û ew erk li ser şanê her yek ji Tirkiye û pkk ye ku hinek tenazulat bikin û li pêşiya vî şerî bigire û êdî bes pkk miletê Kurd bixapîne û baweriyê bi sozê Amerîka bîne û divê pirsa Kurd di riya aştiyê re were çareserkirin.